Hêvîdar dema we xweş be. Ew însiyatîva han çi dixebite, çi karî dike, çi kom dike û kî beşdarî wê bûye ji bo ku bikaribin bi xelkê Siweydayê re alîkar bin di vê demê de? Belê Alan dema te jî xweş be. Ji xwe ev roja duyemîn e ji destpêkirina însiyatîfa em bêjin nûçegihan di nav wê de hene. Her wiha rojnamevan û em dikarin bêjin mamosteyên zanîngehê welatî di nav wê de hene, her wiha parêzerek jî di nav wê de. Ev komîte hatiye avakirin ji bona ku bibe destek alîkariyekî manewî, madî ji bona ew komkujiyên ku ji sêzdehê Tîrmehê de li bajarê Siwêdayê yê Sûriyê ji aliyê hikûmeta veguhêz ya Sûrî ya demkî ve tê kirin. Gelek komkujî hatin pêş çavê her kesî, êşekî giran bû rastî jî. Xelkê Kobanî çawa ku ew bi xwe di komkujiyan re derbas bûne, ev yek hilgirtin ser xwe ku ew ê destekê bidin xelkê xwe yî Siwêdayê, ew ê li kêleka pêkhateyên Dirûzî bibin yek rih. Ji bona vê jî ev roja duyemîn e ku em bêjin sanduqa ya pêşwazîkirina alîkariyê hatiye vekirin. Ev destpêkê beriya du rojan li cihekî hatibû vekirin, Şirket Mehran, ew jî li qada Teyr, qada Azadiyê ya bajarê Kobanê ku tê naskirin. Lê îro bi şêweyekî din hatiye guhertin ku li qada Jina Azad bi rengekî hunerî, bi kombûna em bêjin amûrên yên mozîkê em dikarin derbasî wê derê jî bibin. Rastî jî ev êşek e ku nayê gotin û nayê sotin. Komkujiya ku li di derheqê pêkhateyê xelkê Dirûzî de hatiye kirin ti carî di dîrokê de nebûye. Zarok, zarokên hane biçûk serjêkirin, kesê temenmezin ku hatine şewitandin, qetilkirin. Kurd bi vê yekê pir dêşe. Çima? Ji ber ku her tim behsa biratiya gelan dike, her tim behsa em bêjin wekheviyê dike. Ji bo navê jî xelkê Kobanê ev ekîba Însiyatîfê xwest bi vî rengekî hunerî him êşa wan derxe pêş him jî bikaribe alîkariyê ji bo wan rêke. Ev pereyê ku werin komkirin jî wê pişt re ji bona xelkê Siwêdayê bê rêkirin. Belê Alan, ji xwe stranên ku dibêjin jî giştî girêdayî êşa wan in. Êşa ku Kobaniyan bi xwe dîtiye ne carekê û ne didiyan. Her tim jî dema zarokekî wekî wan dixwazim mînakekê bêjim. Ew keçika han e ku bi xwe li aliyeta muzîkê dida û em bêjin hate Qetilkirin, şehîd bû. Ew jî wekî van bû. Wê jî dixwest xeyalê xwe yê pêşerojê pêk bîne. Lê ev qedera wê bû ku rastî komkujiyan were û di roja îro de nikaribe jiyana xwe bi awayekî rehetî jiyan bike. Ji bona vê jî gelê Kurd her tim wê bibe destek ji bo hemû pêkhateyên rastî zordariyê tên, hemû pêkhateyên ku em bêjin di qetilkirinê re derbas dibin. Niha piştî vê derê jî em dixwazin wêneyê li ser sandiqa hatiye xêzkirin. Behsa di roja yekemîn de ev bûyer çî bû, ev kesê temenmezin ku temsîla çanda Dirûziyan dike û simêl ji dîroka wan ya kevnar ji em bêjin serokê wan Suleyman Başal Etreş hatiye û bi destê em bêjin leşkerên Hikûmeta veguhêz ya demkî ya Sûrî ve ev bûyer bi serê wî de hat. Di bin dirûşmeya ev yeka jî di bin dirûşmeya em bêjin sibe xweştir e, bi erebî dibêjin bukre ehle ev yeka hatiye destpêkirin. Tiştekî di heye dixwazim Alan di dawiyê de ji te re bêjim. Rastî jî Kurd bi êşên zarokan, bi êşên kesên ji xwe zêdetir, bi êşê pêkhateyên din dihisin. Her kes Narînê nas dike. Narîn a ku malbata wê derdora 11 kes bûn, tevahî şehîd bûn, li gundê Berxbatanê dema ku em bêjin li ser karê xwe bûn, malbat bi tevahî em bêjin vê bûyerê re derbas bûn. Niha Narîn bi dilxweşiyekê ew û tevî em bêjin diyarî ji bo xelkê Siwêdayê wanî ye. Çi dikî Narîn rihet î? Erê. Canê te dêşê? Na. Te va şîroj kê re wanî ye? Va milet re. Miletê Swêdayê hez dikî zariyan? Erê. Her bijî ji te re Narîn. Ez dixwazim wana re misaadê bikim. Misaadê bikî. Destê te sax be Narîn. Belê zarokê kurdan rastî jî. Zarok ne dilbirehm in ku tevî îmkaniyên wan yên zeîf dîsa jî xwestiye bi qotîkek şîr ji bona zarokê Siwêdayê rê bike. Nûçegihana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji Kobanê te agahî derheqê însiyatîf û destpêşxeriyên gelerî yên ji bo xelkên Siweydayê bi me re bi par ve kirin.